Ev roj ji nişkekî ve li parêzgeha Duhokê dîsan sira otombêla li panzîxanan hate dîtin û dergehê hin ji panzîxanan jî hate girtin ku ev jî hevdem e digel girtina dergehê Îbrahîm Xelîla ji aliyê Tirkiyeyê. Şofêr jî dibêjin ku ew bo mawê çend demjimêran dimînin heta ku panzîn bi dest wan dikevît, wan jî bawerî nemaye ku êdî qeyran durist nabine. Xwedê ma eke evdî neba bala panzîn hebît ba ev ji qesa nîne mana. Ema ev pênc deqeka deh deqeka holê hate. Kê panzîn hebû ya mişe bû. Bes hema li panzîxana hemiya kêle ez me evdî. Nêzîkî nîv demjimêre sirayê de nabînim. Yanî serkê min xwe feqîr û hejar im vêrê. Çi kurê berpirsa min nedîtine heta nika di sirayê de rastiyayn. Dîtina min e yanî nika Kurdistaniya welê hatî me divêt me nevêt çi me mitmane ku bêjin barî me pê nemaye. Rêveberê Dabeşkirina Sotemeniyê li Duhokê jî dibêjît ku çi qeyranên sotemeniyê nînin lê ev e bi tenê ji tirsa girtinê dergehê Îbrahîm Xelîla çêbûye. Min sirayê deyne. Vê sibê sira nebû. Niha ez hatim min dî siraya hema min got eşkê ke me sirayê panzîn nizanim çi heye. Ev. Panzîneka zêde hatiye. Her roj îhtîmala bar û nîv de di navka sê barê de hatîn. Xeznî jî gelek hatê de hey. Û mişkîla me gel panzînê îhtîmala xîlalê du sê saeteka de sinorê navbera herêma Bakur û Başûr de hate girtinê. Ev fewîdiye çêbî na ku wekî dî çi mişkîle me nîne û ji vê gavê jî heta çar rojê dî jî panzîn dê berdewamê te tewzîh kirinê. Heta ev rojî panzîxanên Duhokê diçûl bûn bi şev û rojî di vekirî bûn. Lê piştî belavbûna nûçeyê girtina dergehê sinûriyê Îbrahîm Xelîla ji aliyê Tirkiye ve ev qeyran ser hilda ku li wî dergehî de piraniya pêtiviyên herêmê bi taybetî jî yên parêzgeha Duhokê tê de dihêne dabînkirin û Tirkiye jî dibêjît ku ew yek bi sedema şer û aloziyên li Silopya û Cizîrê li Bakurê Kurdistanê di navbera gerîlayên pkk û hêzên emnî û artêşa Tirkiya de dirust bûyî hatiye girtin. Şîmal Berçî, NRT, Duhok.